Ka ji min re bêjin kîjan kurdî ev stran nebîstine? Ew yên hunermendekî dengxweş û rengxweş yên Eyaz Yûsif in. Ev ji bo xelkê Zaxo dibêjim. Min dît cara ewilî biskên te zirav in wek rihana dav dav in. Canê delala min keziyan bad e. Eger dinya hemû gul bin gulek tenê besî min e. Hemû kurdan ev stran bihîstine, jê hez kirine, gotine jî. Ew Eyaz Yûsif xelkê Zaxo bû, 35 sal di ser koça wî re derbas dibin. Salvegera wî li Zanîngeha Rojava li Qamişlo ji aliyê Desteya Çand û Hunerê ya Rêveberiya Xweser ve hat bibîr anîn. Desteya Çand û Hunerê eşkere dike ku ew ê di dema bê de hunermendên din yên Kurd jî ji her çar perçeyên Kurdistanê bi bîr bînin û ê çalakiyan ji bo wan saz bikin.